Hata ragihandin got pisporên Amerîkî û di nav wan de jî şandeyê nû ji bo Sûriye James Jeffrey hin pêşniyar derbarê Sûriye pêşkêş kirin. Têde pêkavîna devereke dijîfirîna asmanî û bejayî li Rojhilatê Sûriyê pêşniyar kirine. Li gorî rojnameya Şerqil Ewsat belav kiriye, got ew pêşniyar hatiye wekû rêgiriyekê li pêş vegera teroristên Daişê ji bo Sûriyê û rêgirî li pêş Îranê ji bo avakirina heykelekî leşkerî û istixbaratî herdemî li Sûriyê. Her wiha rêgirtin li pêş hêzên Eyranî û çekdarên rejîma Esed got derbasî Rojhilatê Sûriyê bibin piştî ji navbirina Daişê. Her li gorî malperê got ew pêşniyar ferzkirina devereke dijefirîn ya asmanî û bejayî li Bakur û Rojhilatê Feratê li gel hebûneke leşkerî biçûk li ser zemînê got bimîne ji bo bicihkirina biryara Encumena Ewlehî ya jimare 2254 li xwe digire. Her wiha pêşniyara Amerîkî ferzkirina sizayan li dijî bankên alîgirin rejîma Esed û Îranê. Her wiha alîkariya hevalbendên xwe li Sûriyê ji bo dîtina bazareke nû ji bo firoştina petrol û dahatên çandiniyê li xwe digire. Rojnameya Navborî her wiha diyar kiriye got pêşniyara Amerîkî ya nû giringiyê dide Tirkiyeyê. Got dibêje pîwîst e kar li gel Tirkiyê li bajarê Minbic û hindek deverên din jî were kirin li dijî berfirehbûna Rûsî di Sûriyê de. Her li gorî zanyariyên ku hatine belavkirin got eger heye got şêwermendê Ewlehiya Netewî ya Amerîkayê John Bolton di civîna xwe li gel hevşanexweyê Rûsî Nikolay Patrushev li Cinêfê vê yekê guftûgû bike. Her wiha tê gotin got destnîşankirina Jeffrey wekû şandeyên nû ji bo Sûriyê tê ji bo qelskirin û kêmkirina rola Îranî di Sûriyê de. Her wiha rêgirî li dubare vegera Daişê ji bo deverê.